Belê bîneran bû pêter behskirina ev krîza sotemeniyê û komeke krîzên din bêguman ku li Rojava û Bakurê Rojhilata Sûriyeyê ne, ji xwe Sûriye berdewam bi giştî di krîzan de ye. Birêz Hesen Salih siyasetmedar ew li Qamişli li Rojavayê Kurdistanê digel me. Keke Hesen dema te baş be. Hêdî weke di çarçovê pakêcê de hatî 80% bo 90 ya sotemenî û naft û xaz ya Sûrî li jêr kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Yanî berdewam ev krîz û ev qeyran û ev ezme dubare dibin. Gelo bû? Rast e, bi rastî ev qeyran qeyran li dûv qeyranê çêdibin. Yanî bi rastî yanî piştî berçîbûnê û kêmbûna elektrîkê û kêmbûna nan û nebaşbûna nan gelek qeyran çêdibin. Yanî mixabin di vê zivistana hay ku sermayê ev zêdeyî du hefteya dest pê kiriye xelk li vê dirê neçar mane nikarin Sobê xwe yî mazotê li dar bixin. Çimkî belakirina mazotê çê nebûye li ser malbata jî. Gotin ku havînî hinek bela kiribû lê aniha belakirin tune ye. Û cihê mixabinîk mezin e jî ku em di deverek cihê bitrolê de ne û ev bitrol tê belakirin li seranserî Sûrî lê em kurdê vê deverê û xelkê vê deverê jê bêbehr in. Yan kêm belakirin e. Em Bo hûn jê beberin, gelo bo hûn jê bêpar in, bo li ser xelkê deverên hate dabeşkirin ev krîze li wê rê nehate çareserkirin weke te gotî bo hemû deverên Sûrî tête şandin. Belê wilo ye yanî em zanin ku çê devera rejîm û çê devera opozisyonê jî li vê dirê jî bela dibê lê mixabin cihê ku hewcedarî hebê li ser gel ew kêmanî ye gelek kêmanî ye. Ew jî ez dibêjim Yanî sedema wê ne weke dibêje bi şiklekî yanî meqsûd ev rêveberî kêmasiyê dike. Çimkî em tev de zanin ku karê rêveberiyê ê ne ne rewa hiştiye ku gelê me dev ji welatê xwe berde, koçber be, li cîhanê bela be. Gerek evê rêveberiyê yanî piştgiriya xelkê kiribe, nehiştibe ku xelk birevin ji vî welatî. Bi rastî cihê rawestandinek Mezin e, cihê meadmayîn mezin e ku wilo li serê miletê me tê. Belê, gelo yanî ev krîze eger em bêjîn tu dizanî jî bi taybetî Bakur Rojhilata Sûriyê, Rojavaya Kurdistanê heta gefên welatên herêmî li ser e, gefên grûpên çekdar li ser e, heta li Dêrezorê gelek aliyên din yanî heta ew dorpêç û ew qeyranên ku li ser Sûriyê hene kêm ta zor bandoriyê li ser vê deverê jî diket. Tu nabînî gelo ev ev xwe jî sedemeke din e? Belê ji xwe em jî wilo ne yanî berî mehekê ez bi xwe di nav gelek xorta de bûn me xwepêşendan li dar xistin li beramberî şaredariya bajarê Qamişlo me xwest no ew sûtemenî ew mazot yanî nirxê weke berê bimênê biha nebe çar taqa lê mixebin guh nedane me piştre em neçar bûn ku em vê karî rawestênin ji ber ku gefê Tirka û hêrişê Tirka li ser welatê me û dixwazin deverên me yê Kurdistana Sûrî dagîr bikin, gerek evê rêveberiyê hişê wê hatibe serê başbûn ji miletê xwe kiriba, ji wê miletê wê li dora wê bana, ji wê karîba beramberî gefê dijmin ê havîrdor bisekinê. Lê mixabin weke em tev dizanin ew hêviyê milet li erdê dikevin û guh nadine hêviyê milet Lê bi rastî bera pêşeroja xwe zanibin ku ew pêşeroja wê tarî bê wextê ku gelê wan ji wan nerazî be. Belê Kay Hesen tu zanî bo nimûne Amerîka heye, Peymaniya Nêvdewletê heye, gelek welatên din yên bin bandor li wir hene, hebûna wan heye. Li pişt hebûna wan yan serbazî dibe hebûna wan ya medenî jî hebe bo pêxistina vê vê pirsgirêkê û dibe jî weke çavdêr dibêjin yek ji sedemên sereke yên hebûna Amerîka li wê deverê hebûna petrol û xazê ye li wê deverê. Gelo hebûna van welatan li wê deverê yanî bûne bûye sedem ku pêtir ev sektere bihête geşekirin, bihête îstîsmarkirin, xelk tûşê kêşa nebe? Ev talî dimênê li ser rêveberiya xweser yanî ev rêveberiya PYD'ê gerek ew va tişta bixwazin ji Amerîkana. Tê xwîna Kurda, şehîdê Kurda tê rijandin ji ber weke dibêjê qutkirina terorê ji vê deverê gerek Beramberî wê ne guhdanek li deverê hebane, pêşxistina wê ne, pêkayîna her pêdiviyê jiyanê peyde bûbana, bi fişarina li ser Amerîka kirbane gotibe em va şehîda vê qurbaniya nadên goti guh nedê rewşa devera me. Lê ev tiştê hene mixabin û her sed mixabin ku rêveberî piştguhî xwe dike û guh nade berjewendiyê gelê xwe. Kewata eger em tu zanî jî ev qeyrane li Sûriyê hemû bi hev re girêdayî ne. Bo nimûne Neteweyên Hevgirtî jî êdî destpêka sala bê nikarît alîkariya. xelkê Sûriyê bike. Bi taybetî jî penaberan hejmareke geleke aware û penaber li Bakur û Rojhilata Sûriyê Rojavayê Kurdistanê jî hene. Ji bilî hin şîniyê nûê deverê, hawlatiyê nûê deverê. Kewata ev qeyranên nêvdewletî û herêmî û nebûna xwarinê û mazotê dê rewşa yê deverê berev kî ve bid gelo? Ev bi rastî yanî em ketine beramberî qeyran gelkî giran yanî ji ber wilo anha kes ji me nikare gelê xwe qane bike ku ew xortê me nerevine derve çimkî leşkeriya neçar e qutkirina her pêdiviyê jiyanê ye rêgirtin li ber xwendine xwendinê ye yanî her tiştê ku dibê dihêlê ku gelê me nikaribe li welatê xwe bimênê yanî bi rastî ev civaka navdewletî dikeve Beramberî pirsyar ne gelkî mezin ku ev devera me, ev Kurdistana Sûrî û pêkhatiyê deverê ku têne hilkişandin ji welatê xwe ji ber berjewendiyê xeyrî me. Em gerek şiyar bin ji bo pirsa pirsa miletê xwe em li gor demê bin, ne em pişta xwe bidine gelê xwe û em wî di nav lepê dijmin de bihêlin. Belê birêz Hesen Salih siyasetmedar li Rojavaya Kurdistanê li Qamişloyê digel me bû. Şeveke xweş.